C. Hiyerarşiya civakî û dewlet. Otorîteya civakî ya bi awayekî organîk li dora jinê pêk hatî, bi rêûresma civaka nêçîrvan bi zordarî û hîleyan bi hêz bûye û kengî ji aliyê mêr ve hatiye bidestxistin, vê yekê nîzama bingehê hiyerarşiyê pêk aniye. Nîzama hiyerarşîk zordarî û hîleyê bi xwe re tîne nava jiyana civakî. Weke bingeh nûnerê hîlekariyê rahib yê zordariyê esker û pîremêrê xwedî tecrûbeya civakî hiyerarşiyê temsîl dikin. Bi jin dayikê re dema têkoşîna civakî ya herî mezin dest pê dike, di dema proto şaristaniyê de otorîte bi giranî dikeve destê hiyerarşiya mêr. Dewlet bi sazîbûna hiyerarşiyê di nava rêveberiya civaka bajêr de dest pê dike. Di civakê de bi pêşketina beşên hiyerarşîk û dewletdar re nîzama exlaqî û polîtîk jî xira dibe. Bûyerên dijberê civakê bi lez dibin. Em dikarin van bûyeran welê rêz bikin. 1. Civaka bajêr Civaka bajêr bi civaka cotkar re li ser bingehê bazirganî û zenaetkeriyê kar û xebatê dabeş dike, di encama vê de rê li ber pêşketineke têkela civakî vedibe, bi vî awayî beşê hiyerarşîk û dewletdar li jor xwe bi sazî dikin û bûyerên antî-civakî bi bajar re bi lez dibin. Di bingehê pirsgirêk û nakokiyên civakî de ev antî-civakbûn heye. Du du. Civaka bi çîn. Kengî hiyerarşî û dewlet sazîbûna wan zêde û belav dibe, ev yek rê li ber dubeşbûna civakê vedike. Karakterê çînîbûnê hêmanekî biyanîkirinê yê xwezaya civakî ye. Li dijî civakê di her astê de êrîşên îdeolojîk û rêxistinî bi tevger dike û pêş de dibe. Hiyerarşî û dewlet li şûna civaka xwezayî, civaka çînî ya lihevçêkirî ya derew û zordariya wê pêşdebirî bi cih dikin. Di rêwresma mîtolojîk, dînî, felsefî û zanistî de li dijî civaka exlaqî û polîtîk vegotinên berevajîker û reşker pêş xistin. Sisê. Civaka mêtinkar. Saziya hiyerarşî û dewletê weke bingeh li ser nirxên danehevî yên civakan ava dibe. Pêdiviya birêveberiyê hinekî tê hiskirin, bi pêdiviya bergirî û parastinê re dike yek û di berdêla vê de desteserkirina nirxên civakî ya her diçe zêde bêdad dibe, pêk tîne. Di vê de hem amûrên zorê û hem jî yên îdeolojîk bi hev re li ser kar in. Civakên mêtinkar li gorî şêwe û qadên mitingehan weke bazirganî, sinaî û finansî dabeş dibin. 4. Civaka şerker. Ji wan şêweyan re tê gotin li şûna razîkirinê bi darê zorê nirxê civakî desteser dikin. Şer di jiyana civakî de şêweyê herî hov û dijwar ê xerîbketinê ye, xwezaya civakî bi xedarî birîndar û seqet dike. Di vê rewşê de refleksên bergirî û parastinê yên civakan bi pêş dikevin û li dijî şerê xerîbxistinê dibe şêweyê şerê xweparastinê yê bergiriyê li hebûna civakî dike.